Belê temaşevanên hêja, hevkarê min dibêjin Birêz Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê amade ye. Em ê carek din vegerin da ku em bizanibin yan jî bêhtir li ser bûyerên duh li Bexdayê rawestin. Mamoste Abdullah dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Me dixwest em bêhtir li ser bûyerên duh li Bexdayê rawestin. Hûn di destpêkê de hûn çawa van bûyeran şirove dikin? Çima di vê demê de hatine? Êvar baş. Êvar baş. Tiştê ku doh li Bexdayê bûye êrîşa li ser Baregeha Demokratî Kurdistanî bi rastî ew karekî terorîstî ye. Ew Heşda Şebî ku pê rabûye di destpêkê de ew rêkeftin û lihevhatina bêtir yanî rêkeftina di navbera Hewlêr û Bexdayê de wê armanc dike. Ew rêkeftinê ku çêbûne û lihevhatinê ku di navbera her du aliyan de û wê dest pê bike ji Şengalê ji bo ku karibin penabera vegerîn li herêma Şengalê û kesên biyan ku destêwerdan tê dikiribûn çi Heşda Şe'bî be û çi grûpên bi ser pkk ve ji herêmê derbeder bikin û karibin kes û û xwediyê wêna li malê wan vegerîn û aramiyekê lê peyda bikin. Em wiha lê dinerin û şermezar dikin. Belê. Îtîlaf, nerîna îtîlafê çi ye? Me dît ku tevî ku daxuyaniyê wê jî hatiye belavkirin. Em dixwazin tu bêhtir wekû endamekî di nava îtîlafê de, îtîlaf çawa van bûyeran şirove dike? Îtîlaf wekû xwe dibîne hêzek sereke di opozisyona Sûrî de hêzek fermî ji ber ku Partiya Demokrata Kurdistanê û Herêma Kurdistanê bi giştî jî ji destpêka qeyrana ku li Sûrî çêbû, destpêka şoreşa Sûrî de helwesta xwe yeşkere dan xuyakirin û li kêleka şoreşa Sûrî sekinîn. Ji ber wê yekê jî îro gelekî giran e li ser Îtîlafê ku dibîne Ev Heşda Şebî ku bi ser Îranê ve ye yanî tu yanî em bêjin tu xwe nabînin wekî tu tevlêbûna xwe tevî Iraqê nabînin li Iraqê Komara Iraqê bi giştî yanî xwe bêtir dibînin û kesnî girêdayî bi Îranê ve û û ji xwe armanca Îranê yê ku Ew ê em bêjin Hîlal Şîî ji Tehran û Bexdad û û Dîmeşq û Beyrût bigihîne hev, ev li ser Îtîlafê tiştekî kirêt ê karê ku bûye îro wek dostekî xurt, dostekî yanî ji deqa ewil de ku bi şoreşa Sûrî re, bi xelkê Sûrî re alîkar e. Îro zêdî ribik melyon Sûrî li Herêma Kurdistanê dijî û alîkariyek ji wan re tê pêşkêşkirin di her warî de. Helbet ev tiştekî gelekî giran e û yanî helwestekî yeşkere da xuyakirin ji bo ku dinya tev di pê zanibe tiştekî yanî wek ku dibêjî kirêt e li cem Îtîlafê. Ev kesê ku ne tenê dijminê gelê Sûrî ne, dijminê gelê Iraqî ne jî, bi giştî dijminê gelê Kurd in jî. Ev kesî aramiyê di herêmê de naxwazin. Ji ber wê yekê Îtîlaf dibêje em wek yanî em xwe dibînin nûnerê miletê Sûrî, em şermezar dikin û em li kêleka Partiya Demokrata Kurdistan ku bi yanî bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî, Em helwesta xwe li kêlek wan didin xuyakirin û em piştgêrin ji wan. Belê. Îtîlaf dibêje ku rola Êranê berçav di van bûyeran de heye. Pirs di vir de ew e, peyama Êranê dixwaze çi peyamekê, çi nameyekê bigihîne? Îranê Îran ne wek mişter got ku ji Tehranê hetanî Beyrûtê ew xeta wê yê dixwaze her û her vekirî bijêre û ji xwe destêwerdanê wê mezin heta bi Yemen jî hene. Îro îro wextê hikûmeta navendî li Bexda û Hewlêrê rêkeftinan datînin û wên şopa Heşda Şe'bî û hêzên bi ser ve ji Şengalê qut bikin, yanî nema karin di wir re derbasî Sûrî bibin, dêmek ew xet tê girtin, ewa Hîlal Şî'î tê girtin. Helbet tiştekî zor e li ser Îranê û em dizanin Îranê tiştê jê bê jî wê berdewam bi tê de û wê destêwerdanê wê her û her hebe. Lê hêviyek me gelekî mezin heye ku kesên welatparêz di hundirê Iraqê de çi Kurd çi Ereb û îro hikûmeta Iraqî bi serokatiya Rêzdar Mistefa El Kazimî û li gel hikûmeta Iraqê û yanî herêmê bi serokatiya Rêzdar Serok Nêçirvan Barzanî û bi piştgiriya hemû hêzên em bêjin bi kêleka azadiyê diradiwestin û di serî de jî hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka em dibêjin wê li kêleka wan bisekinin û wê karibin wan planê wan jî bişkînin. Belê. Birêz Abdullah, di daxuyaniya Îtîlafê de hatiye ku baş li ser behsa rola Serok Mesûd Barzanî hatiye kirin. Îtîlaf çawa li rola Serok Mesûd Barzanî ji destpêka şoreşa Sûrî heta niha çawa dinirxîne, çawa vê yekê temaşe dike? Serok Mesûd Barzanî ji xwe yanî naskirî ye ji alî hemû kesên ku siyasetê dikin di Sûrî de û bi taybetî ji Îtîlafê. Ew naskirî ye bi siyaseta xwe em bêjin orte ya mu'tedil ku rêzgirtin ji her kesî re tê girtin di hundirê Iraqê de ji lay Partî Demokratî Kurdistan ve em yanî her û her didu xuyakirin biratiya Kurd û Ereb de biratiya em bêjin Misilman û Mesîhiya di Iraqê de Tim her û her dayê xuyakirin Kurd û Mesîhî û Êzdî û Sabîa û her dînê ku di wir de ve ji ber wê yekê jî îro Îtîlaf bi rengekî gelekî em bêjin rêzgirtinê ji Serok Mesûd Barzanî re digire û bi taybetî jî ku ji deqa ewil de jî helwesta xwe dayê xuyakirin û alîkarî û piştgirî jî dayê xuyakirin ji şoreşa Sûrî de hûn pê zanin îro ev sala dahayê ku derbas bûnê Herêma Kurdistanê yanî deriyê xwe û sênga xwe her vekirî ye. Ev jî hemê di bin tesîra kesayetiyek bilind yanî û siyasiyekî em bêjin gelêrî belkî di wê weznê de îro di Rojhilata Navîn de di wezna Serok Mesûd Barzanî de îro nemane yanî. Ji ber wê yekê jî îro gelê Sûrî bi tevayî Yanî rêzgirtinek bi taybetî Serok Mesûd Barzanî digire û û bêtir jî Îtîlafa Niştimanî Kurdî li Sûrî her û her jî gelek cara seredan kirine ji Hewlêrê re û gelek cara jî bi Serok Mesûd Barzanî re rûniştine û her şêwra wan îtîlafê jî her berdewam e. Gava ku bixwazin gelek pirsgirêkê li Sûrî jî çareser bikin em bêjin di Rojhilat û Bakurê Sûriyê de di herêmên Kurdî de dibin. Gelek cara jî şêwrê dikin bi Serok Mesûd Barzanî re ku çawa karibin ewana û pirsgirêkana çareser bibin bi kêmtirîn ziyan yanî ji bo ku yanî serkeftî jê derkevin. Belê. Birêz Abdullah, Amerîka, Brîtanya, aliyên Kurdî, Iraqî, yên cîhanî, yên Sûrî ev kiryar, ev bûyerên ku duh li Bexdayê çêbûne şermezar kirin. Gelo bandor wê çi be, karîgerî wê çi be? Bi dîtina me berê jî ev navê ku te gotin xweş dinasin bê kî piştgirê demokrasiyê yê, kî piştgirê jiyana pêkve yê û kî jî li dijî wê yê bi wê nerîna em bêjin taifî lê dinere îro Îranê yanî di destpêkê de. Û mixabin gelek jî em ji taîfa şîî bi dû wê de yê. Wê roj bi roj bê xuyakirin bê kî bêtir piştgirê dîmoqratiyê ye û we dît jî ne ji zû de yê ji destpêka evê mehê de kava ku yanî Heşda Şebî hat tawanbarkirin kava ku rokêt avêtin em balafira Hewlêrê ku îro Amerîkî lê dimînin xweş bê xuyakirin cê aramiyê cê ku bêtir karibe yanî em bêjin demokrasiyê hembêz bike bêtir Herêma Kurdistanê yê di Iraqê de ew jî her wê bêtir nav û dengekî bide bêtir em bêjin sermayekî sermayê wê jêr bibe sermayedar yanî wê jêr bibe resîdekî Di têkiliyê de, di warê dîplomasiyê de wê bêtir bê naskirin û bêtir tezîz bibe. Belê, gelek spas Birêz Abdullah Gedo, Endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.